Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Vaye pekê kera bûn, lele deşt û çiya bela bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Wek şêran da ketin şer, hesînên dil û ceger. Dişe pîdaran azên, ta ku rojê bînin der. Dişe pîdaran azên, ta ku rojê bînin der. Vaye peke kera bûn, lele deşt û çiya bela bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Hemû karkerên cîhan, xurt û keçên qehreman. Dilşa bûne bi şerê wan, teva destê xwe dawan. Dilşa bûne bi şerê wan, teva destê xwe dawan. Vaye peke kera bûn, lele deşt û çiya bela bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Keça Kurdê Rojhelat, xemla xwe daye welat. Mizgîn bide hevalên, roja şadî vaye hat. Mizgîn bide hevalên, roja şadî vaye hat. Vaye peke kera bûn, lê deşt û çiya bela bûn. Kulîlkên welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkên welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Vaye peke kera bûn, lê deşt û çiya bela bûn. Kulîlkên welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkên welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Kulîlkê welat sor bûn, bilbil bi gula şa bûn. Me bi stranekê ji bo salvegera em bêjin salvegera PKK me xwend. Vaye PKK rabû deşt û çiya bela bû. Rastî jî gelê me û şevanên li me guhdar dikin. Em îro ku em li vê dê hazir in li ser erdê xwe dijîn, ew jî hemî bi saxî keda şehîda û xort û keçê me ku bi şev û roj li ber xwe didin. Me ji bo vê yekê jî me ji bo salvegera damerastina Partiya Karkerê Kurdistan PKK me xwend. Em hêvîdar im dilê we bê. Gelê me ya Amûdê hûn hemî bi xêr hatin ser serê me, ser çavê me re hatin. Merheba ji hewe re. Rastî jî êvarekî gelek xweş, bayek hûnik. Dema em dibînin gelê me beşdarê programa Tevna Hunerê dibe, helbeta em jî gelekî keyfxweş dibin. Bi rastî jî wek hûn dizanin jî gelê me ya Amûdê her demê dilê wan lê dê ji bo keyfxweşiyê dibû, ji bo hemê her demê beşdar dibin xweşî û nexweşî bi gelê xwe re ne, bi şervanê xwe re, miletê xwe re ne. Ev jî tişteke gelekî xweş e. Wek hûn dizanin jî bajarê Amûdê bajarekî gelekî kevnar e. Gelek niştecî nav hev de dijîn Kurd, Ereb, Siryan. Dilê Kurda ji her mirovekê re vekiriye. Temaşevanên me hêja û bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet ji erda bajarê Amûda Rengîn an ku Amûda Babê bi Hemed wek dibêjin. Êvara we bi xêr, êvara we bi gul û reyhan. Em hêvîdar in her demî hûn baş bin, tenduristiya we baş bê. Bernama programa Tevna Hunerê me dest pê kir. Îro em dibînin bi sedan gelê me li vê dê beşdar bûye. Beriya em dest programa xwe bikin, spasîk taybet em dişînin ji grûpa xwe muzîkê re îro xwe spî kirine. Dema xwe spî dikin xweş lê didin. Lê îro Şiyar xwe reş kiriye tişt navê. Em her demî dixwazin keyfê bikin nav dilê miletê xwe de. Çavê wan maç dikin her hebin. Silav û hurmet bo em bêjin Hedîqa Memozîn bi rastî jî ku ev cihê xweş da me mala we gelkê ava saeta we gel saeta we gelkê xweş. Programa berama tevna hunerê em dest pê dikin wek her car jî me du hunermend li vê dê hazir kirine amade kirine. Hunermendên me yên vî bajarê jî kurê Amûdê ne bi rastî jî dengê her dika jî gelek xweş e. Lê em bêjin mamostek jî hem em bêjin hunermend e, hem kilama jî dinivîsî û hem em bêjin şagirtkî wî jî hene li nav dost û hevala gelek stranên xweş dibêjê. Em ê pêşwaziya mamostê xwe yê mezin bikin. Dengê çepkê gelê Amûdê. Gerek dengê çepko bê ji mamoste Rêbaz Çûlî bila kerem kê. Hey hey hey. Destkev lezîne tu xwe bixemlîne Kes te nebîne were yar Kolan tarîne neyar tu jî Kes te nebîne were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar Ez evîndar im xemên te sxwar Bê te nikarim were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar. Çenda şêrînî tu gulbarî Xema trevînî were yar Min divê te bînim li dev tevrîn Bila nemînim were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar Were û dîrenge bihna min teng Were û kerem ke were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar Lezke bilezîne tu xwe bixemlî Kes te nebîne were yar Kolan tarîne neyar tu jî Kes te nebîne were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar Ez evîndar im xemên te sxwar Bê te nikarim were yar Dê were yar Dê were yar Dê were yar. Bila dengê çepka bê. Bila dengê çepkê Amûdê ji mamoste Rêbaz re bila bê. Wey deng dinê bê îşallah her hebê mamostê me yê delal. Em vê em vê êvarê li cem hewa ne Amûdê va konik tê rastî jî gelek xweş e. Wane? Erê Allah siheta te xweş. Kerem ke xwe rehet ke. Em ê bên sihbetê jî bigirin. Temaşevanên me hêja her û her programa me bernama Tevna Hunerê berdewam e. Em bajar bajar digerin geh li Dêrka, Hemko, li Girkê Legê, li Qamişlo, li Tirbespiyê, Hesîça, Dirbasiyê. Dera rêya me bigihê de em ê programê çêkin û em ê her demî em dixwazin em dilê miletê xwe, dilê gelê xwe şa bikin. Temaşevanên me yê hêja û bi rûmet, mêvanê me yê duyemîn jî bi rastî jî gelekî keda wî li ser çand û hunera kurdî em bêjin biye bi dehê sala xizmeta hunera kurdî, stranên resen, stranên em bêjin fliklorî, kulturî, çandî dibêjê. Em ê bi dengê çepikê we yê xurt em gazî mamostê min ê qedirbilind bikin. Mamoste Reşo Çolî bila kerem kê. Her hever. Derdo wey derdo derdo erê çendî digiranî. Dil û gurçikê min her du te ji nava min deranî. Derdo wey derdo derdo erê çendî digiranî. Dil û gurçikê min her du te ji nava min deranî. Gazî dikim li dosta û tu kes nabe xuyanî. Hawar dikim xwediya kesek derman nizanî. Gazî dikim li dosta û tu kes nabe xuyanî. Hawar dikim xwediya kesek derman nizanî. Derdo wey derdo çi derdkî bê dermanî. Derdo wey derdê giran erê çendî tu kûr î. Ne derdê mal û mewdan tu bi cîranît ne dûr î. Derdo wey derdo derdê giran erê çendî tu kûr î. Ne derdê mal û mewdan tu bi cîranît ne dûr î. Ji dervê evînê eman tu jî wek derbaşûr î. Tu bi min re tim heval î, ti car ji min nabûrî. Ji derbê evînê eman tu jî wek derbaşûr î. Tu bi min re tim heval î, ti car ji min nabûrî. Yar bidî yek ramûsan, çêtir e ji ser textorî. Îro dîlan li gund sêzerî hatin bi lez Min yekê baş nerîbû ez çûme dilya xwe bi gez Îro dîlan li gund sêzerî hatin bi lez Min yekê baş nerîbû ez çûme dilya xwe bi gez. Ez çûme nav dîlanê, min didî keçin lewer, li vir û dera hanê min ware kire gover. Ez çûme nav dîlanê, min didî keçin lewer, li vir û dera hanê min ware kire gover. Min di ber xwe re digot vê keça rindî ciwan, rindê te dilê min sot tev dem bikin civan. Min di ber xwe re digot vê keça rindî ciwan, rindê te dilê min sot tev dem bikin civan. Tu bej lav lavî, tu heyvî û tavî, tu bej lav lavî, tu heyvî û tavî, tu rihê şêrînî keçê tu bayî tu avî, tu rihê şêrînî keçê tu bayî tu avî. Tu hebî ez heme, tu nebî sunneme, tu hebî ez heme, tu nebî sunneme, her dem hewcey te me û mij te pê ve navî, her dem hewcey te me û mij te pê ve navî. Weke heyva nûwî ez dibînim wî rûwî, weke heyva nûwî ez dibînim wî rûwî, ya goz divêm tûwî û mij te pê ve navî, ya goz divêm tûwî û mij te pê ve navî. Xatûnî û hêjayî, şêrîna dillayî. Xatûnî û hêjayî, şêrîna dillayî. Li dil bike şahî û rehme li wî bavî. Li dil bike şahî, rehme li wî bavî. Xanî li min vala bû, ew gava gulam wenda bû. Keç hemî bi min dikenî û neyarê ti bi min şa bû. Xanî li min vala bû, ew gava gulam wenda bû. Keç hemî bi min dikenî û neyarê ti bi min şa bû. Diçûyî tev tenê hiştim, yara min tev de biriştim, evîna te ez dikuştim, berxê ma min wilo divabû. Diçûyî tev tenê hiştim, yara min tev de biriştim, evîna te ez dikuştim, berxê ma min wilo divabû. Diçûyî tev tenê hiştim, yara min tev de biriştim, evîna te ez dikuştim, berxê ma min wilo dimabû. Kotî girê da hate ji wê da, li ba min rûniştim ketin kêfê da. Kotî girê da hate ji wê da, li ba min rûniştim ketin kêfê da. Sibê wê vara dikim hewara, xew bûye mara ketiye rê da. Sibê wê vara dikim hewara, xew bûye mara ketiye rê da. Hey wey wey. Bila dengê çepko bêj Reşo re. Wallah. Hey her hevî her hevî mamoste Reşo. Erê temaşevanên me hêja û bi rûmet yê li ser ekranên Rojava TV her û her programa bernama Tevna Hunerê berdewam e. Em hêvîdar in vê êvarê em bikarin dilê we xweş bikin, geş bikin bi hinek stranên folklorî, stranên şoreşgerî, stranên netewî. Mêvanên programa me jî bi rastî jî di mêvanên ciwan, di hunermendên bi rastî jî gelek xizmeta hunera kurdî kirine. Her wiha mamoste Rêbaz Çolê tu gelek bi xêr hatî. Sax bê mamoste. Ser serê me, ser çavê me re hatî. Sax bê. Saeta te gelekî xweş. Gelek spas. Em jî gelek kêfxweş in ku îro em mêvanê we ne, mêvanê televizyona Rojava TV ne. Ji xwe bi taybetî em kêfxweş in ku îro mêvanê tên jî. Gelek gelek spas mamoste Rêbaz. Her hebî. Bi rastî jî dema em hunermendên wek we ciwan dibînin li Rojavayê Kurdistanê xizmeta hunera kurdî dikin û çanda kurdî dikin em jî pê gelek keyfxweş dibin. Mamoste Rêbaz. Em dixwazin hinekê te ji nêz ve xwe bidê naskirin ji bo me ji bo temaşevanên me guhdar dikin. Mamoste Rêbaz Çûlê dema dest xebata xwe hunerî kirî. Bi rastî xebata hunerî ne ji zû ve yî dikar bêje serê deh salan çêbûye. Wekî 2013 bû. 2013. 2013 bû ez tevlî Navenda Çand û Hunera Amûdê bûm û ji xwe wê çaxê wekî dengbêj wekî dibêjin koral yanî ez nava komê de min cihê xwe digirt û hinekî vûr çû ez elimîm sazê jî û hetanî roja îro jî Mamoste berdewam dikin te hinekî behsa karê çandê kir wê wê çaxê te zehmetî hewa de dîtin karê xwe de an ku te Te got min dengbêjî kir aliyê kolarê de. Niha em dibînin tu li sazê jî dixî û tu dengbêjiyê dengê te gelek xweş e. Bi rastî jî stranên tu dibêjî dîrekt me li dilê mirov didê. Zehmetî û zorî te dît dema hewa kar dikir. Hinekê behsa karê xwe bikî. Ew herî zehmetî hebû destpêkê lê bi alîkariya hevalê min jî. Yanî wekî dibêjî dema ku mirov dibêjî kom Herî gelek heval tê den yanî. Me alîkariya hevdu gelekî dikir û ji xwe ez spasiya Reşo jî dikim gelekî. Ji xwe wê çaxê em em pev re bûn wê çaxê. Mamoste hûn pismamê hev in jî. Belê herê. Bi rastî jî temaşevan me hêja Reşo jî hunermendekî zîrek e. Ez wî bi hev re kar dikin. Yanî holê xwe nebihîstî kiriye bes em wî bernadin welê bi hêsan. Erê wele. Wane Reşo? Sax be. Sax bî. Erê. Ji xwe dema ez qala hunerê dikim wê çaxê, ez gelekî piçûk bûm jî. Ji xwe re şo ji wê çaxê zanim. Ja wekî te got zehmetî ew zehmetiya tu bêj tune bi dema ku kom gelek be û alîkariya hevdu bikin ji xwe em çûn gelek konsêrta û hêdî hêdî wek dibêje bi zimanê erebî dibêjin tetewur çêbû. Belê. Me xwe li pêş xist yanî hêdî hêdî û huner tiştekî gelekî xweş wekî dibêjin behr yanî. Gelek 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 spas. Mamoste Rêbaz em naxwazin bi rastî jî îro em dibînin bi seda gelê me keç û xortên me li vê dê beşdar bîne ji bo hazirbîna te û mamoste Reşo li vê dê ne. Em stranekê te ji me re çi hazir kiriye tê çi bêjî strana dorê de ji bo gelê me ya Amûdê û ji bo temaşevanên li me guhdar dikin. Ez ê aniha mewalek Nemir Mihemed Şêxo bêjim û stranek din jî jê re bêjim bi navê Ziravê. Em ê gelek keyfxweş bin. Kerem ke, kerem ke Rehman. Belê belê dest sax bişi ya. Xem û xeyalê te ez revandim. Çol û belana te ez gihandim. Xem û xeyalê te ez revandim. Çol û belana te ez gihandim. Ji ber te sotim te şewandim. Bayê vîna. Te ez hejandim. Ji ber te sotim Te ez şewandim. Bayê evîna te ez hejandim. Belê tew tew. Dildarê rûyê di sîngê de me Çelegê çiyakê ez mêvanê te me Ji ber fermana te heriste me Keçê sond bi serê te te ez helandim. Çepkê we, çepkê we. Zirav heyrana te me, qurbana çavê te me. Te ez kuştim helandim, aşiqê kenê te me. Zirav heyrana te me, qurbana çavê te me. Te ez kuştim helandim, aşiqê kenê te me. Zirav, zirav, ziravê, cerrê xwe girt çû avê. Ez heyran canima te, agir berda ve canê. Zirav, zirav, ziravê, cerrê xwe girt çû avê. Ez heyran canima te, agir ket mala avê. Çavê xwe kil kiriye, piskê xwe şeh kiriye, zirav xwe xemlandiye, ezîza vî diliye. Çavê xwe kil kiriye, piskê xwe şeh kiriye, zirav xwe xemlandiye, ezîza vî diliye. Zirav, zirav, ziravê, cerrê xwe girt çû avê. Ez heyran canima me, agir berda ve canê. Zirav, zirav, ziravê, cerrê xwe girt çû avê. Ez heyran canima me, agir ket mala bavê. Bila dengê çepka be, bila dengê çepka be. Gelek Gelê spas. Amûdê. Here bin, were mamoste, were, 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 were. Were, were, wey deng dinê be inşallah. Sağ be mamoste. Erê wallah. Cerê xwe girt çû avê. Erê wallah. Çû avê rastî jî em ser. Rêbaz te gelekî mewala Nemir Hemed Şêxo te gelekî xweş kar anî. Saeta te xweş. Mala te ava. Rastî jî her demî Nemir Mihemed Şêxo xizmeta hunera kurdî girtiye. Yanî em çiqas jî bêjin wê çaxê jî zehmetî û zorî jî hebê lê her demî gotinên wan û kilamên wan ser hunera kurdî bîn. Saeta te gelekî xweş. Sax bê. Bi rastî dixwazim vêna jî bêjim. Kerem ke. Gelek caran di konserta de yan jî çi çalakî çêdibin dema ku hunermendkî kurd be yan dengbêjekî kurd nûhatî be gerek e stranek Nemir Mihemed Şêxo bêje yan Seîd Yûsif yan Seîd Gabarî ji ber ku ti mere dibêje ev medresa kurdan e wekî dibêjin. Rastî jî her sê hunermendê te navê wan bîr anîn gelekê xizmeta hunera kurdî kirine. Saeta te xweş dema em dêlin ciwanên wek te xurt va stranên xweş gelekê xweş dibêjin em jî pê keyfxweş dibin. Ka em reşo nehêlin tenê pismamê te. Hûn her du îro hûn eva her dika xwe li ser me kiriye yek. Mamoste Reşo Reşo Çolê tu gelek bi xêr hatî programa me bernama tevna hunerê. Rastî jî mamoste Reşo ez bêjim te mamoste dema ez bêjim te mamoste ez ji dilê xwe dibêjim. Heqîqeten jî tu mamosteyî jî û dengbêj jî hunermend î. Gelekî te stranên kurdî yên resen te xwendine û te te xizmet kiriye ji vî miletî re ez te dişopînim. Zehmetî û zorî de hunermend xuya dike wekî wekî dibêjin. Mamoste Reşo em hinekê tu xwe bidî naskirin ji bo me ji bo temaşevanên li me guhdar dikin. Bi rastî jî vê êvarê Ba gelek honik tê û zarokê me ji xwe re dileyzin ber vê hewa honik gelekî xweş e. Kerem ke. Destpêkê de em jî spasiya Qenatê Rojava dikin. Em îro beşdarê programa Tevna Hunerê bûne. Gelek spas. Spas ji bo ekîba muzîkê jî. Navê min Reşo Çolî. Bi rastî navê hunermend te bi navê hunermend me pênase kir, navekî giran e. Ez yanî em wek kesayet em karin bêjin huner hunerhez in. Navê hunermend gelekî giran e. Rast e, heqîqeten Mero nikar heya çi astê kare wî warî rajê. Em hezkiriyê çand û hunera resen in, çand û hunera kurdî. Destpêka Ji destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê di 19 Tîrmehê jî di me jî wek beşê çand û hunerê me me cê xwe di nava şoreşê digirt bi kar û tevgera çand û hunera demokratîk heya astekî hêza me re karîbû têrê bike bi rengê çandî hunerî em li çanda xwe li hunera xwe xwedî derkevin. Belê mamoste Reşo dema hewa ew kor û xizmet em bêjin wê çaxê te dît te qala şoreşê kir. Beriya şoreşê jî gelekê zehmetî û zorî hebên. Lê niha em dibînin gelek derfetên mezin çêbîne em bêjin dezgehên me, televîzyonên me, ragihandinên me bi seda çêbîne. Yanî tê wê watê tiştekî gelekî xweş e ma ne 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 wek berê ye. Rast e. Cê şanaziyê yê, cê kêfxweşiyê yê ev jî yanî bi saya xwîna şehîda yê. Demekê ji rojkê ji roja de yanî kesayeta kurd belkî nikarîbû bi zimanê xwe xwe îfade bike, bi zimanê xwe bisirê. Niha kedek hat kirin, xwînek hat rijandin. Şoreşek li dar ket, em em giyan bi saya xwîna wan şehîdê delal em em giyan vê rewşa me nî îro derfet heyî, imkan hene, navendê me nî spor hene mero kare bi awayekî serfiraz karê xwe bike. Rastî jî te te baş got Reşo. Yanî li welatê me bi rastî jî gelekî em bêjin bedelên giranbiha hatine dayîn heta em gihane vê astê. Yanî bi hezaran şehîd, bi hezaran xort û keçê me canê xwe dane ji bo axa vî welat, ji bo va zarokên pêşeroja me de dema em îro rê dibîn dileyzin ser erda xwe cihê şanaziyê ye. Ma ne? Reşo em dixwazin em ê hinek stran ji te bigirin ji bo wextê me derbas nebe em û gelê me jî bi rastî jî gelekî keyfa stranên. Ê dîlaniyê re tên û yê folklorî te çi hazir kiriye? Tê çi bêjî ji me re? Rastî wek Rêbaz got, deme şevhêrkekî bi vî rengî çêdibe, hunermendên me nîne mir hene, dengê dengê ti car namirin. Mînak Nemir Seîd Yûsif, Nemir Mihemed Şêxo, Mamoste Seîd Gabarî. Strana ku niha em ê bêjin. Ev çavkaniyê me ne, wek lê vegerin, wek. Çawa em bi wiha hene, em ê em ê çand û kultura xwe ev çand û hunera hatî avakirin beriya hezarên sala rêbaz. Gerek e mirov lê xwedî derkeve. Mirov lê xwedî derkeve, her hunermenda da dest hevdu heta vê astê re derket. Gerek e em jî lê xwedî derkevin. Hunermendên wek wek hewe ciwan Lê xwedî derkevin û saeta we gelkî xweş. Em ji te bigirin em ê pê keyfxweş bin. Kerem Kereş. Hat xweş buhar çûm nav gula Fîxan ketê ma bêl bêla Hat xweş buhar çûm nav gula Fîxan ketê ma bêl bêla Li nav geran yar me nedîs Çi bikim ji derdê sor gula. Li nav geram yar me nedîs Çi bikim ji derdê sor gula. Daket ji jor bilbil min dît Min got ey yara min dît Daket ji jor bilbil min dît Min got ey yara min dît Ew bilbilê wek min hejar Sûd xwar û got min yar nedît Ew bilbilê wek min hejar Sûd xwar û got min yar nedît. Ez wê diçûm şalûl min dît Min got ey yara min nedît Ez wê diçûm şalûl min dît Min got ey yara min nedît Şalûl girî û sed ah kişand Got bira min yara te dît Şalûl girî û sed ah kişand Got bira min yara te dît Yara te dî got min li vir Keftar û gur va hat û bir Yara te dî got min li vir Keftar û gur va hat û bir Rovî û torîk jî tevîn Ez pê nizanim çûne kur Rovî û torîk jî tevîn Ez pê nizanim çûne kur. Bûm wek hejar bê kes û pîr, bê kes û bê hal û êsîr. Bûm wek hejar bê kes û pîr, bê kes û bê hal û êsîr. Ez jî girîm doz jî girîm, çi bikim bi halê te feqîr. Ez jî girîm doz jî girîm, çi bikim bi halê te feqîr. 500 buhar dilşane bê, 300,000 reng tê de bê. 500 buhar dilşane bê, 300,000 reng tê de bê. Zbûm bê buhar çi bikim ji bihişta bo Kurdistana min azad nebe. Zbûm bê buhar çi bikim ji bihişta bo welatê min nebe nebe. Ay gelek spas, ay gelek spas. Temaşevan me jî rastî jî reşa te stranekî gelekî xweş got. Hat xweş buhar çûm nav gulamane. Ev ya nemir Seîd Gabarî bîne. Rastî jî te gelekî xweş got. Mamoste Rêbaz em bên cem te. Gelo pirsa min ew e em bêjin hunera Kurdî ber çi astê ve diçe em bêjin em bêjin ev ciwanên nû dest kar û xebatê hunerî dikin dema berê çawa bî û niha çawa e û giha çi astê tu çawa şêrove dikî ji bo me û temaşevan û em bêjin banga te ji bo ciwana çi ye ev pêşeroja me de çi ji wa tê xwestin bikin ji bo hunera Kurdî. Belê mamoste ez dixwazim wilo hinekî behsa wê bikim. Ji xwe li ber çava jî xuyayî em bêjin berî şoreşa Rojava û piştî şoreşa Rojava girêdana ciwana çi keç bin çi xort bin yanî tu bînî berê wilo tirsek hinek hebû. Belê. Ji alî malbatê jî di ji alî wilo adat û teqalîd jî te nas kir çawa yanî. Berê got ez bînim ser Amûdê zê baxim. Bîmeno li Amûdê mezin bûme. Tu li şarê Amûdê dimeşa te ti carî nedît keçek ya xort tembûrek destî dibaya yan jî amûrek mozîkê çi amûr ba yan jî wilo gelekî kêm bû. Nadîrin te dît mamostak wek mozîk dida yan jî dengbêjî baya Gelek kêm bî. zarok fêr dikirin. Di van salê talî de yan jî bi taybetî piştî şoreşê ez ke re'ya min ez dibînim yanî wilo gelekî girêdan çêbûye. Tim jî wilo tu dibînî xort jî keç jî amûrê mozîkê li pişta wan in, dirin meahida, dirin fêrî mozîkê dibin, fêrî deng dibin. Bi rastî ev tiştekî gelekî xweş e. Tiştekî gelek xweş e. Bi rastî jî mamoste Rêbaz biborîne te min tu sekinandî jî. Lê wek te kerem kirî jî dema berê dema hunermendek keç ku stranekî kurdî digot an ku yanî gelekî zehmetî û zorî didît bi rastî jî. Gelekî kêm jî bû yanî. Gelekî kêm bû gelek zehmetî û zorî jî didîtin. Lê ema niha em dibînin bi sedan keç û xortên me yên ciwan stranan dibêjin û li hemberê dagirkeriya herî dijminên hovane li seranserê cîhanê ku şer dikin li ber xwe didin, ew keç û xortê me ne. Yanî bi rastî jî dema em dibînin hunermendê keç derdikeve ser sahnê bi hezaran gel milet pêşiya çepka lê dê û dîlanê digire bi rastî jî ev gelekî tiştekî gelek xwe wê çaxa berê gelekî êş û zehmetî dîtin her demê digotin yanî wek şermîkê didîtin dema hunermendek strankê bijî an ku hunermendê keç e. Mane? Bes dîsa jî yanî ez dibêjim yek çiqasî rengê strana biguhere bêje. Taban wekî dibêjî dinyayê de her mirovek û zoqayî musîqî şiklek e te nas kir çawa. Lê ez dixwazim bêjim xortê nûhatî wekû ez jî nûhatîm yanî ez dengbêjiyê dibêjim. Ez dixwazim bêjim herî li folklorê xwe vegerin wê gelekî baş be. Tim jî bira folklorê me bingeh bi ji me re re. Dema ku. Xort keç bin û hatî bi stranê hunermendê nemir yan jî stranê folklorî nebêjin, cîlê piştî wî jî van stranan nas nake. Ez dixwazim vê jî bêjim û. Sax bî ser vê gotina te a xweş bi rastî jî merema me ji programa Berama Tevna Hunerê Mamoste Rêbaz her demî yek girêdayê çanda xwe û kultur û adet û teqalîdê xwe bê. Yanî her demî filiklor ve em girêdayî bin, çand û hunera xwe ve ya resen. Yanî çawa ye mamoste em bînin ser nemir Seîdê Gavarî weko ana Reşo Stranayî got. Xwedê efû bike. Yanî dema ku li ser taban ana her tişt bûyî sosyal medya. Belê. Berê te dî kasêt bûn, zehmetî gelekî hebû. Wê bigiyana hetan Helebê hetanî ku kasêtek dagirtiban yanî stranek bigotana. Lê ana ez çawayî dema gêncê biçûk van strana nebêjin ev stran bi xwe wê winda herin. Îca ji bo nawilo mere wan dişecihînê, mere wa ji war dibêjin û van strana bêjin ji bo ev stran tim bimînin jî. Mamoste gerek e ew stranên bên xwendin jî an ku bên gotin Weke weke bingeha stranê bi xwe bixwînin ne ku gelek hunermend hene xira dikin an ku danin ser navê xwe. Tu çi wara dibêjî mamoste yanî strana kurdî ya resen gereke xira nebe ma ne gereke wek hatî gotin bê gotin. Yanî gereke ew li ser wî rengî bimîne. Yanî ez dibêjim tu çi amûra muzîkê derbasî strana ku tu bixwaz bêje tu çi amûrek hetanî xerbî jî tu derbas kê lê Bingeha stranê li ser rewneqê xwe bimîne wê gelekî baş be. Gelek baş be. Mamoste gelek spas ji bo van gotinê te yê xweş. Em hin strankê du weş te bigirin em ê pê keyfxweş bin ji bo wextê me gelkê derbas nebe. Kerem kir. Ziye û nedemê xatirane Evîn me bi sala û rojane. Ziye û nedemê xatirane Evîn ne bi sala û rojane Evîn emre tu nezanî Min e hêle min e heycan Min e hêle can Evîn emre tu nezanî Min e hêle min e heycan Min e hêle can. Berî tu biçî delala min Bêje çi ye guneha min Berî tu biçî delala min Bêje çi ye guneha Bêje min çi kiriye yarê Min e hêle min e heycan Min e hêle can Bêje min çi kiriye yarê Min e hêle min e heycan Min e hêle can Ziye û ne demê xatiran e Evîn ne bi sala û rojan e Ziye û ne demê xatiran e Evîn ne bi sala û rojan Evîn emre tu nezanî Min e hêle min e heycan Min e hêle can Evîn emre tu nezanî Min e hêle min e heycan Min e hêle can. Wey were were mamoste were were were. Evînîk welê te ji dilê xwe got te te welê hestekê hestekê cida got. Ez dibêjim strana mamoste Evdilqehar Zaxorî gotiye xwendiye ne? Erê. Rastî jî. Stran jî gelekî kevnar e. Gelekî zû de ye. Rastî jî mamoste destê we sax bê. Yê nivîsandî rastî jî te gelekî xweş got. Sax bê mamoste. Em hêvîdar in ti cara yar te nehêlê û dilê te neêşê mamoste Rêbaz. Hêviya me dilê kesekî nemîne. Erê wala. Erê wala. Kam werin cem mamoste Reşo. Mamoste Reşo te dixwest hinekê li ser gotina mamoste Rêbaz lê zêde bikî ji bo kultur û çanda Hunera kurdî em ser wê mijarê diştexiliyan. Tiştekê lê zêde bikî vekiriye ber te. Wala min dixwest hinekî mijarê bêtir balê bikişînim ser. Wek pêşiya gotî gîha li ser koka xwe şîn tê. Yekî kevnî wî tune bin hî wî jî tune yê. Bêtir mero teşwîqê ji ji filklorê xwe nê kevn re Ji ber miletekî wek miletê Kurd rastî bijaftinê û qirkirinê di di hezarê sala hatiye, dîrokek wînî nivîskî tune ye ku dîroka xwe binivîsîne. Her wiha jiyana xwe di riya strana re, di riya dengbêjiyê re dîroka xwe nifşekî dayî destê destê nifşekî. Ji ber vê jî em bên naveroka wan stranê kevn tivekê êşek tê de ye, êş û azarê xwe anîne ziman. Dîrokek veşartî di hundirê wê de heye, gerek mero lêkolînê ser bike. Belê, bi rastî jî mamoste Reşo wek te kerem kirî, yê kevnî nebê, nûyê jî nebê, wek min gotî jî bi hezarên sala ev stranên kurdî hatine gotin li ser erdê, li ser palehiyê, li ser em bêjin jinrevandinê, li ser dîroka Kurdistanê, li ser yanî Em bêjin bûyerên çêdibîn bi wan re ku ev dengbêjiya kevnar hatine gotin, yanî stran ji xwe de nehatine gotin. Meselen aliyê me de aliyê Bota, Cizîra Bota strana Ez Xelef im heye, belkî belkî ew stran zêdeyê em bêjin Dîrokekî ne diyar kevnbûn e. Em nika yanî gelekî kevnar e û qiseta wê hatiye gotin û Ez Xelefê Kîvî me û yanî bi hezaran stranê welê folklorî û çandî gerek e yanî her hunermendekî ciwanên wek we û gelek hunermend jî mirov li axa xwe xwedî derkevê, li çanda xwe, hunera xwe û kultura xwe tiştekî gelekî ciwan e gerek e ti cara movê ji bîra neke. Zimanê dayikê taybet zimanê kurdî zimanekî şirîn e jî. Rast e. Em pê serbilind in. Têbînîk dî jî mesela strana filklor heger mero mere bir ya mere got ji rengê wê ji rihê wê gerek dernekeve bi wê bi wê rewneqê wê nî kevnî pê hatî gotin nûjenkirina wê amûrê nihibin teknîka nihibe ema Bi hevokê wê neyê lîstin, bi axaftina neyê lîstin, bi bi cewherê stranê bi xwe gerek neyê lîstin. Gelek spas Reşo, tê ji me re çi bêjî? Te çi hazir? Eger dema me hebe stranekî dengbêjînî kevn. Em ê gelek keyfxweş bin. Du qet sê qet stranekî di beriya Mêrdînê em li vê herêmê jêr dibêjin serdema 1800 demê Osmaniya li mentiqê bûn. Stranekî dengbêj navî Biroyê Şerqî ye. Biroyê Şerqî. Biroyê Şerqî ye di serdema Brahîm Paşayê Milî de dengbêjê dîwanxana Brahîm Paşayê Milî bû. Belê. Ew serpêhatiya xwe çîrok gelkî dûdirêj e, ez karim du qet sê qet me ji mewa li bêjim. Tişta tu bêjî em ê pê keyfxweş bin. Em ê em ji dengê te bigirin em ê pê gelî keyfxweş bin. Kerem ke. Hayde lê lê sebrê û lê lê berxê û sebra min sebrê. Lê lê narînê min û berrîka Amûdê mîrata girê Tilkermê ye wel ku barê min û berrîka Amûdê mîrata girê Tilkermê ye. Me dîsa lefa siwarê bavê Evdilhemîd Brahîm Paşayê Milî Qamçî başê dewletê kar boyoy. Ji textê bavê me yanê textê Kolmizxofê dina Hisênê Qenco bavê Evdilhadî. Lê lê narînê Xwedê li qijê qaylê li çêlê havînê li bîstê di germê kubarê. Hezar xwezka min ê bi wê kêlîkê bi wê dewranê bi wê demê. Ev e serî çend salê timama bazê dilê min keçikê di bin konê reşî kurmancî di têna taximê sîng û berê min hilgirtiyê. Ev ê germa havînê germa temûz û tebaxê berê xwe da qûça celokiyê kepezekî ka. De tirsa min ê ji wê tirsê yê El mîrata circibê li zirgana şerabya bikevê ber şid û tayê germê Ay de lê lê sebrê û lê lê berxê û sebra mi sebrê. Narînê sibeye min got dengê min dernayê Torî delalê sibeye min got dengê min dernayê. Ez ê nizanim ne ji sureyê law ne ji pîre payizê ne ji seqemê û ne ji sermayê. Konê bavê te biçûk e koza min karê min berxê min xezalê tê hilnayê. Ez çi qadên û bala xwe didimê xwişka te zaroye bê guhorkî bi berdêlî bi kêrî birakê min ayê. Malê te tine serê min qurban û next û qelenê min dernayê. Ev dinyayeka pûça betalayan de sala berî vê salê bûye kufr û kafirsanî gunhê kesî bi halê kesî nayê kubarê. Ay de lê lê sebrê û lê lê berxê bavo hey bavo yo yo. Herî qurban can. kulbiyê El mawar el medîne el mi kulbiyê Heyle milgas û pêlanêt bilind nêriyê mil dolikan û girikan û milikan Gelî û newalan qelibiyê û li kumyê Min hirç û gurê serê çol û çiya riz û riyayê bi pêr ebokê ji keftar sekiniyê. Hey lêl min bar mayê li serê daran û kaşan û newalan Sala berî vê salê min hetikê û nehedinyê. Hey lê mil şeqal û beqalê di gunda rast hatiyê heta par van çaxa ez bi ro şerqî bûm dengbêjê dîwana paşê di mila bûm felekê. Ez siwarê ubeya kumê teke qebez xezal bûm sala berî vê salê. Piştî mirina paşê mila felek û dem û dewranê di xwedê li serê min geriyayan. Li berîka wêran şarê, li mîrata gundê Olaqçiyê min bi kite kitê siwarê di kera rikelimiyê û betiliyê. Ay de lê lê sebrê û lê lê berxê û sebra min sebrê. Spas. Wey wey gelek spas gelek spas mamoste Reşo. Were. Were mamoste were. Gelek spas. Saeta te xweş. Sağ ol, spas. Mamoste bi rastî jî ev ev rengeyên helbesta on ku serhatiyên tên gotin gelekî zehmet e. Her kes nikarî va mewala bêje va serhatiya bêje te ev tevşikî girtiye mamoste. Stran sereke bi xwe wek me got destpêkê a Buroyê Şerqî dengbêjê dîwana. Te ji wî guhdar kiriye mamoste? Me guhdarkirin girtin ji Nemir Seîd Gabarî girtî. Belê rastî jî te gelekî xweş got. Saeta te xweş. Em her û her serkeftinê ji te re dixwazin. Va helbestên holê an ku stranên holê, mewalên holê yê dengbêjiyê rastî jî tiştekê gelek xweş bî. Hûn e mamoste Rêbaz li vê dê bi rastî jî dema wî dixwend mirov mirov jî diket qalibê gotina gotinbêjiniya wî de. Yanî dema hinga digirû mirov mirov dixwest yanî dema waqi'ê stranê dixwend Reşo. Wana wextê min jî guhdar dikir ji xwe tanî ser ziman mirov lo kurdayetê di van Kurdewarî dixwend. Rast e. Gelek xweş bî. Gelekî xweş bû. Mamoste Rêbaz ji bo wextê me bi rastî jî gelek nema çend deqê me mane. Em naxwazin welê herê em heqê te jî bixwin rastî jî em dixwazin hinek stranekê di du em ji te bigirin. Beriya em bernameyê dawî bikin, stranên evînî jî tu gelek xweş dibêjî. Ji bo xortên me û keçên me ku li vê dê beşdar bî, tu dilê wan şa bikî. Em ê stranek evînî ji wan re bêjin. Belê. Kerem ke. Were esmera min, were çavreşa min, were esmera min, were çavreşa min. Roja weste nebînim, reş dibe jiyana min. Ah roja weste nebînim, reş dibe jiyana min. Sal ser çiyan e Navê esmeram xanim Nêrgizal ser çiyan e Bejin rav wek rihan e Taca serê lawan e Bejin rav wek rihan e Taca serê keçan e. Were esmeramê, were çavreşamê, were esmeramê, were çavreşêmê, roja weste dibînim, xweş dibe jiyana me. Roja weste nebînim. Reş dibe jiyana me. Yalla yalla cîranê Heylê dînê bi îmanê Kaw soza leywanê Yalla cîran bi xêr e Yalla yalla cîranê Heylê dînê bi îmanê Kaw soza leywanê Yalla cîran bi xêr e. Xweş belê. Cîran meşya çû ser avê, cilik şiştin dan ber avê. Wekî bêje cîran nayê, wela cîran bextê te me. Cîran meşya çû ser avê, cilik şiştin dan ber avê. Wekî bêje cîran nayê, yalla cîran bextê te. A bextê te û yê bavê te me, bejna zinê ya te me. Wekî bêje cîran nayê, yalla cîran bextê te me. Cîran çûbû li ser avê, cilik şiştin da ber tavê. Wekî bêje cîran nayê, yalla rêbaz bextê te me. Cîran çûbû li Mêrdînê, cotê gulya dihejînê. Makî kûre cîran navê, yalla cîran bextê te me. Wey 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 gelek spas bila dengê çepkovê ji mamoste Rêbaz re ser vê strana xweş her hebî her sax bî inşallah. Gelek spas. Gelek gelek spas mamoste xwe rehet ke em ê bên temaşevan me hêja wextê me jî ber bi dawî diçî em ê jî me wela bavê Fixriye em ê bêjin paşê em ê dîlanê bigirin çavê maç dikin her hebin her sax bin inşallah ka Mesûd sol bidin me. Babê fixro swarê gêco îro min got dinya evrê. Ax li navê sahî hawar li min mirebenê. Lê ketine pey bavê Fixriye tabra Sêrtê Sê alayî hawar li min. Heyf û xebîneta bavê Fixriye siwarê gêc û turînê mala Ezo birîndar bû bi sê gulê va romiyay hawar delayê. Bavê Fixriye qurban heyran min got jê înê. Ax lo heta înê hawar li min rebenê. Îro sê roj û sê şev in bavê Fixriye di nalê nav lêvînê. Ez ê rabim dawa têlingê xwe hilgirim herim hindik mala herekê lê Hekîm. Ez ê bêjim Hekîmo qurban sing û berê min re bena Xwedê ji bavê Fixriye re bike merhema devê Vê vêrînê hava li min. Heyf û xebîneta bavê Fixriye siwarê keç û turînê mala Ezo birîndar bû bi sê gulê varomiyay hawar li min. Min got babê Fixri werem destê hevdu bigirin. Ax lo em herên çiya hawa li min rebenê ax. Lê li min mal şewitiyê we zê derbasê hêla malê bûm. Min nêrî bavê Fixriye li ser birînê xwe de Kurdê naliya hava li me. Heyf û xebîne ta bavê Fixriye siwarê geç û torînê mala Ezo birîndar bû bi sê gulê varomiyay hawar delal. Ax emrê borî cardî nayê min poşmanê ax. Ey saeta xweş, saeta grupa muzîkê jî gelek xweş. Mala ava kem herin cem mêvanê xwe em wan ji bîra nekin. Ka were Elûşê. Belê temaşevan me hêja bi rastî jî em xwabin me nezanî wextê me ça bi dawî bî. Mamoste Rêbaz Çolê mala te gelkî ava û saeta we gelkî xweş bi rastî em gelek keyfxweş bîn ku te wextê xwe veqetan tu bî mêvanê programa me Berama Tevna Hunerê saeta te xweş mala te ava bi rastî jî ev xwaz gelê me li vê dê hazir Te dilê wa şa kir bi stranên xwe yên xweş û evînî û filklorî. Mamoste gotina te dawî ji bo me û ji bo temaşevana kerem ke. Belê mamoste ez jî gelek kêfxweş bûm ku îro ez li vir hazir bûm û em hêvî dikin ku çi kesê ku li vir hazir e bi dilê wa bû îro û ez spasiya Televîzyona Rojava jî dikim ku ev derfeta xwe em bûn mêvanê te em spasiya te gelekî jî dikin û ji xwe grûpa mozîkê jî destê wa sax be ji xwe giş hevalê min in jî ez spasiya wa gelkî dikim û wek dibêjî hestê wa sax bi jî û em kêfxweş bûn bi rastî. Mala te jî ava em jî gelek keyfxweş bîn mala te gelkî ava mamoste Reşo Çûlî saeta te gelkî xweş. Em ber bi dawiya programa xwe diçin. Bi rastî jî Mamoste Reşo wek min got û her demî jî ez dibêjim însanên wek te, hunermendên wek te ji me re pêwîst in. Em xwe bi ciwanên wek hewe xwe dibînin li ser kultur û çanda hunera kurdî ku dixebitin. Saeta we xweş her demî jî em karin em ê piştgiriya we bikin. Mamoste Reşo Çûlî saeta te gelekî xweş. Mala te ava tu bî mêvanê programa me a Berama Tevna Hunerê. Gotina te dawî ji bo me û ji bo temaşevana tu çi dibêjî? Kerem ke. Destpêkê spas bo te. Ji bo grûpa muzîkê dest û hestê wan sax be. Spas ji bo qenata Rojava TV programa Tevna Hunerê îro ev derfet da me em beşdar bibin. Em bi hêvî ne me karîbû xizmetekê bikin ji mêvanê me yê hazir re û ji temaşevanan re. Gelek spas. Gelek gelek spas Mamoste Reşo Çolî û her wiha Mamoste Rêbaz Çolî. Temaşevanên me hêja û bi rûmet em vê xelekê jî gihiştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Lê beriya em ku bi dawî bikin spasiya herê mezin em dişînin ji Hedîqa Mem û Zîn re ku bi rastî jî ku ev cihê xweş da me, mala we ava saeta we gelkê xweş. Silav û rêz bo gelê me yê Amûdê ku li vê dê beşdar bîn. Em çavê we maç dikin, hîr û biçûkê we bi rastî jî miletekî cihê rêz û ehtiramê ne. Em çavê we maç dikin her demî gelê me yê Amûdê bi rastî Miletekê kurdperwer e. Saeta we gelkê xweş. Silav û hurmet bo temaşevanên li me guhdar kirîn ku em hêvîdar in hewa wextekê xweş me re derbas kiribê. Em vê xelekê jî gihiştin dawiya programa xwe ya bernama Tevna Hunerê heta xeleka bê bimîn xêr û xweşê de em hêvîdar in me karibe em xizmeta we bikin. Silav û rêz hûn li kî dê bin wira bin çavê we maç dikin. Em û mamoste Rêbaz û Reşo em bi kar hinek stranên dîlanî em bêjin hûn jî govendê ver bigirin em ê pê keyfxweş bin. Saeta we xweş mala ava. Kerem kir. Lêke babo. Ahay boran barî li li erçin nekir li li tu ya min bo tew tew xudê nekir. Baran barî lê lê erçin nekir way way ew yara min gule xwedê nekir. Min digo me lê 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 te digo me lê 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 malan bar kir way way. Çayda kelê navê yara Ram lê lê nav meleke can can bejî zirave lê lê korxelekê yep. Tu lorê loranê Şemamê bike Tu bebr û baranê Dotmamê bike Tu lorê loranê Şemamê bike Tu bebr û baranê Domamê bike Wî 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 Şemam wî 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 Qurbana te me şemo Yeah. Evet. Şemamê pur zere Şemamê bike Xezalê dûr mere Dotmamê bike Dibey rêbaz bigirî Şemamê bike Hesen birîndar e Dotmamê bike Wî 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 şemo wî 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 Qurbana te me şemo. Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î Emrê min. Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î emrê min Ya Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya emrê min î rêbazê min çeka. Min meyze kir tu keniya keniya Min meyze kir tu keniya keniya Dilê min ji ber te heliya Heliya Dilê min ji ber te heliya heliya Lêv xezalê lêv şekirê şekirê Bejin xezalê lêv şekirê Rû bi heştê çav agirê agirê Rû bi heştê çav agirê agirê Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Ya Tu delala dilê min î dilê min Tu delala dilê min î dilê min Tu şahiya emrê min î emrê min Tu şahiya mala min î mala min Tu şahiya mala min î Mala min Tu şahiya mala Ya Gelê me Amûdê guleke di hewşa me de. Em ê bêjin mamoste alîkariya me bike bo xatirê hemî mêvanan. Çava maç dikin here bin her sax bin. Guleke di hewşa me de navê te lê ye. Pelê wê yek bi yekin wek bêhna te ye. Carna ji min dixeyid ez nizanim çi ye. Lê zanibe gulê di dilê min de ye. bêhna te ye. Carna ji min dixeyî ez nizanim çi ye. Lê zanibe gulê tu di dilê min de ye. Yala.